evîn hebûna û hebûn zanîne. Jîndar pêşî her tiştî hebûn hezir dike û mirov xwe birêya hebûnê nas dike. Ji ber ku ew zemîna ku têda cîvak çê dibe û jê pîvan û nirxê xwe distîne. Ji wê girêdana yekem ê mirov bi hebûnê girê dide berî tiştan biçespîne û ew jî hezirkirina evînê bi çêbûna hest. Ji ber ku hestê mirov bi derdorê ji hezirkirina gewdeyê, famkirina wî ji xwe û baweriya wî bi jiyanê dest pê dike. Bawerî encameke xwezayî ye çê dibe li ser rolên ê kesê heyî di nav da derbas dibe, ta ku ji rastiya nirxên ên ji evînê hatine piştrast bibe. Ji ber evîn nûnertiya hebûna hevhatî û çeleng dike û ji derecemên têkdanê bi wê zanîn encam bû û heyîna evînê binyad bû birêya zorengê ji bo serkeftina nirxên xwezayî, sîstem û zagonên yên gerentiyê dane heyîna komên mirovî û meşqkirina reftarê wan. Ji bo çespandina zanînê, karanîna alavên heyî, ên zanyar afirandin, piştî naskirina êgir û bikaranîna kevir û avakirina malan û çandiniyê, ta derbas bûn bi afirandina kehrebê û telefonê, ta şoreşa kompyûterê û înternetê, wisa têkiliya mirov bi xwe hat xuyakirin û pêşveçû û birêya ê beramber û cîhanê bigîştî. Mirov girêdana xwe bi hebûna a zanînê winda kir, bi encamê zebkirina xerîzeyên desthilatdariyê û semyanê û xwedawendiyê takes û hilgirtinê û nezaniyê û destgirtinê li ser defîneyê û dijminatiyê. Wisa ji kiyanê zanînê hat dûrkirin, ji ber ew nameya saxleme û berz e di evînê de û jiyankirina wê û carcaran pêguhêrand bi têgehên nû çêbûne. Dijminatiyê bi zikmakiya paqij dikin ê mirov lê vedigere û ewa evîn e. Ev girêdana winda kir piştre têgehên zorengê ji bo zorengê dest pê bûn. Cihê belavkirina nirxên evînê birêya avabûn, bedewbûna sîstemê û şaristaniya a cîhanê ji serdemên hovîtî û tundiyê xelas kirbû, ta ew şaristanî bibe mînakek resend ji hêzê. Serdemên terorê dest pê bûn û navê pîrozbahî lêbûn bi navê ol û netewê yên bûne perdeyek di nav xwe da navaroka zorenga bingehîn veşartibû û ewa zebkirin û kotekirina aborî û gerîna li ser erdên nû ji bo ferehkirina defîneyê û desthilata ezezîtiyê ên dîtin bi şerkirina dijî zanyar ra xudan bîr û baweriyê û ramanên şûreşger, dijminê yekbar yên dijî berjewendiyên wan radiwestin. Ji ber vê pêwîstiyên xwe dîtin ku berdewam şerê wan bikin, birêya belavkirina nirxên nezaniyê, tundrewî û zebkirina hişmendan û zêdekirina nezaniya wan beramberî ramanên ronaqbîriyê û zanebûnê. Du zoreng mirovahî berhemdan birêya têkdana bi hebûnê re. Zorenga zanînê ê tê nasîn bi girêdana zanistê bi sincê, beramberî nezaniyê ê tê nûnerkirin bi girêdana zanistê bi hilweşînê. Desthilatdariyê nirx ol û netewan kar anîn, ta biriyên wan pergal û nerînên teng belav bikin û têgeha yekbariyê çêkiribû lê zanyar di sinc û lêkolîna zanistê da guhertinekî bi derbasbûna mirov berva başiyê dîtin. Ji ber vê jî zoreng di navberê
yekbariyê û guhertinê, parazvaniyê û pêşveçûnê, reseniyê û nûjeniyê û hemû bi zorenga mezin û rasteqîna girêdayîne, zorenga nezaniyê û zanebûyînê. û hebûn piştî ew qas zorengên xwînî hat lawazkirin û berva lerizandin û pîsbûn û karîsetên yên ezeziya mirovan peyda kiribû diçû, birêya ceng û qirkirin û gazên ceherkirî yên timahiyên nezan û xweperest li pey xwe hiştibûn bi encamê dûrketinê ji felsefeyên evîn û zanînê. Beramberî vê ew hebûn berva sivîlbûn, avahîbûn, bedewbûn, huner û bêrê diçe, birêya girtinê bi nirxê ê mirovahî tûpeserhev dike. Bi coreyên ziman, awa û reftarên wê di evînê ê ewa rehjena zanîna nemire û tu cudahî di navbera evîn û zanînê nîne ji ber ewana cêwiyên hebûnê. Henase, hizir, têgeh, bawerî û leskir, lêkurbûn, raman û pirsîn kilîlên zanîna hebûnê ne û ev kilîlan ji semyanê girêdana jîndarê mirov hebûnê birêya evînê ê ji mirov ra nûnerê kilîlên ên birêyên wan zanyar dest pê kiribû bi lêkolîna tiştan ji bo zanînê. Azadî di xelasî, piştrastî û aştiyê ye û pêkanîna xweşiyê berva başiyê û ev jî ji reweştên zanînê ye û têkdana şaristanî ê mirovê zanyar afirandibû. Gerentiyê dide ji berdewambûna jiyana rast ji ber piştî westandinekê alavan zanibû bikar bîne û ji ber meraqa wî bi serkeftin û jiyanê de bi gelek astengî û keleman derbas bû. Ji ber têkdana wî a berdewam bi hebûnê ra û negîhabû nirxê rûniyê bê ku derbas bibe bi gelek hewildanên zehmet. Timî hember rewrewka binkeftin, qirêjiya nezanî, xwebînî û xweperestiya rawestiya bû, carne bin dikef û carne jî ser dikef û ev serkeftin zorengê çêkir. Bi xwezaya xwe ya mirovî hizir kir, meylidariya xwe ji têrbûna tekûz ra ta ku ji birçîbûna gewdeyî û zayendî rizgar bibe û dest pê bike bi gerîna başiyan û ji vir divê em bi nav bikin ser ew nêrînên rêgir yên bûn sedem ji mezinbûna girêkin tund û hundirî cemxelkê û bûne asteng ji pêkanîna nameya evînê di lêgerîna zanînê di hebûnê. Zanebûn ew kombûna yên bin da hemû mirov xwe digirin, di çarçova wê de nakokiyên wanî millî, cîgehî, zayendî û bîrdozî kêm dibin, ji bo berjewendiyên avakirina sazî û yekîtiyên yên gerentiyê didin ji navnetewan ku derfet bi dest wan bikeve di xweşî û aramiyê de û bi destxistina pêwîstiyan birêya dijatiya birçîbûnê, terorê, bêxwandinê û çekên qedexe û qedexekirina bikaranîna û bazirganiyê bi mirov û pêkanîna azadiyan birêya hevjiyana xort binsiha çanta nakokiyan di navbera jin û mêr de ji bo pêkanîna xastekên malbata kêfxweş ê aramiyê derûnî nîşan dide û bi xwe tê wate asta herî jor ji gihîştina adamîzadê ji rehetbûnê. Nameya evînê ê mirovê hişmend mizginî pêda bi şaristaniya ramanî, avakarî û hunerî xuya kir û nûnertiya rastiya zelal a şahid li ser xebata zanyaran û rastiya herî berz bi hebûnê di yekbûna wê. Ji ber nêrînên dûrkirinê roleke neyînî û bi ve û beşdar lîstin bi kaşkirina mirovahiyê li qeyranên ceng û birçîbûn û hatinê serdemên nezanî û paşveçûnê. û êdî şerê mirovê xweperest qaniyên evîn û zanînê zuha kiribûn, ji ber vê jî têgehên tundrewiyê di ol, rêbaz û komî û mîkrobên nejatperestî û şovinîzmê belav bûn
و تشتی گریدایی پی و بون شیویکی جبن پیکرنا گریدانن گیانی و رامانی لجم زانیار ده هبونه دا و لسر آدمی زاده نزانیا گیانی و رامانی زیده کر و وندابون توشی و خدانینا لقرزیکن نیرینن اردنگاری و حریمی امتنگ و سردمن طاریبون دست پیکرن و پرانی خلکن هبونه دا قرطاند جبر گندلی درباس بو و هزرا نتو پرستیا پاشورو و هزرا و پرستیا کونی بجه بو دوسا جیوا قازانیار و شارستانی ایجوه اوین سمیان دبا مروف هشمند و جیانانو وجین دبا دی جیهانکه بر و ویرانی دی چه بساق کرنا ناکوکیا ویران و پارچابونه و ریگریا همبر ناکوکیان و جماریه جبو برجواندی زورداری و گلم پراتیه ناسناما مروف زانیار آنو او زانینه و او یانو نرتیا جیانا نو دکه دسپیکه که جداوی کرنا ایشه و هفشابون با آزادیان تا زانین ببه کمبونا تکوز آبن ویدا تایبتمندین گلان تی پاراستن لسر زمینا هبونه تناف ده همو زانیار تی دا وکهف دبن دماف و پیرابونان بریا نمونه کنفدراسیونا جبو پیکانینا بازار آبوری آمزنترین دویدا کار و بارن همی زانیارن برهمدار دجوین و بسر هفتین جبو پیکانینا هیز و خشیه و داخوازین مروف شارزه و آفرینر و ساکرنا بدوبونه و جو زانسته جبو خزمتا هبونه و بردوان بوناوه و اوین نونرتیا هیزا نبرچاف و گوره دکه جه همو هیز پیکتین جویر خستنال هاتی ده هبونه دا و وسا خدا خویابو اندزیار بدو کفنار لگور ناوین وی نافدار و ناسکری دیدیمنن هبونه و چلنگین وی و پیوچونن سرشتا نویشتکار جبر ویجی گرمروف بچه هست ببه جبدو بون و تیسیم بوی تملی ناوک بلند لیدکه جبر اوین کیفخاشی و پاکیا حضر هناسه مروفه اید خروستیا خدا میلدار بیره و دلداری آزادیا آج تایبتمندی و نافدارین سرشتی حاتشیان کرن مروف زانیار هبونا کیان نتوان و تایبتمندیان دجیان دا بطال ناکه و رگزا یکبونا هبونه او گوهر باریه و تکوز بونا نرینه نایه ویواته بطال کرنا نرینه لگوهرباری و دولمندیا هینی و آزانیار جه همو هیزن خودستینه لبل زانیار جمعی آرمانجا آست بلند هیا کو بوی و بگریدان پاش وی گوهر باریه و اوا هلداناوی جه زانینه را و پاراستنا هبونه به حس کرنا خواه جیندار را و پیشی وان مروف برانبر جبر ویجی بتند نایتشتان جبر چیز شنور جزانا بونه رانینه و دگو هرباریا مروف دبینه دوار زمان و اول و کوم تایبتمندیم بگو هرتنه بندستن بدرباس بونا سردم چرخ و فلکان و ناو خستنا زایندان و باندور کرنا جهل سر رفتار کومان و تم لپیگو هوریکان دگره جی چارانوس و رامان نورا این تم نیشان دده و دبینه پیوستی یک جلیگرین و هفدیتنا زانیاران این لهر دورن هبونا تکوز دادجین و او یکا لجوری تیگها چیکرن نقشین اردنگاری و قاطیان جبر مروف زانیار ناسناما خواه دزانین دا دبینه او دبینه کو فیرکرنا زمانان ریه که جدان استاندنه بوان کسن این دوان دا راستیاویانو گونار خویاد به ای بانگواز جی خزمت هبونه و پیکانینا
نامەya wê de evînê da. Ji ber vê çi ol patî netew an kom wî ranawestîne bawere bi rêxistina xuristî û xunaka kûle di xizmeta hinek kes. Mirovê zanyar şûreşger e, dijî têgeha patîtiya teng û patîtî bi heman coreyên wê şûreşger e li ser bîrdoziya gelemperatî û ayekbar ji ber ku dijî guherîna zanyarî ye û jêhatîbûna pêşveçûyî. Mirovê zanyar bi yekîtiyan re ên dibin ji bûna bicihkirina nermî di ramanê de û bawer e bi mirovê leşker û rêber li eynî demê. Bawer e bi rexnê baweriyeke tekûz û çanda danûstandinê bicih dike û enkêtkirinê ji bo pêşveçûna ramanan û gihîştina derê herî baş evîn û hunerên mirovî ên hebûn û ramana zanyariyê xizmet dikin pîroz dibîne û xebatê dike jî bûnên wan birêya pêgirtinê bizanîne û bi dijwarî nerazîye ser zelatanên nezanî, kîn, nejatperestî, jaravî û serdestkirinê. Bi evînê bawer e mîna rêyekî bi zanebûnê mîna armancekî û bi hebûnê mîna girêdanekî. û evîn ew jiyankirina sincê dibe yekem erkên mirovê zanyar ji jiyanê ji ber ew nûnera netewa wî dike û evîna wî ji jiyanê re. û bi vegera me re li ser partîtiyê û rexnekirina wê divê em xudawendiya serok a nîşanên ê bi koretî û reweştî û xistina tirsê di nav mirov da bidin nîşan. Ji ber zanyar dibînin ji têgehê xudawendiya padîşeh encamek ji têgehên olî ên ji desthilatdariyên oldarî derketin. Ev xudawendî giyanê kûletiyê di cemaweran da tev rakiribû û hiştibû di gêjbûnekê da bijîn dûrî jiyankirina demokrasiyê û bicîhanîna dadmendî û yeksaniyê. Ji ber vê şerê zanistî û zanistan û ramanvanan hat kirin û xwediyên hêzrên afrenerî û ol bûn şêweyek bisûd bi destê van saziyên bi ser ve wan ji bûna gelan zeb bikin. Carne bi navê ol û carne bi navê netew û bi encam jî gelek komkûjî qewimîn û milyonên kesan hatin qirkirin bi navê mîtingeriyê û vekirinê û ev saziyan her tim û ji ber banga dîrokê kesên zanyar ji xwe dûrxistin û kuştin û bi heman şêweyan şerê wan kirin. Bînin ziman hinek ji wan Sokrat, kurê Muqeffa, kurê el-Ala el-Me'errî, Galileo, Christopher Marlowe hinek din ew jî hinek ji girîngtirîn navdarên zanyar bûn di demê xwe da piştgiriya dabûn zanînê û evînê û nameya afirandinê hebûnê da weşan kirin. Pîrozbahî kete ol û kom û rêbaz netew û herêmî û êlî û cîhan bi şerê pîroz destpê kiribû bi navê Xuda û maf û rizgarî û berxudanê û her kes li ser kuştiyê xwe navê nemir an şehîd bi nav kiribû û hemû coreyê şer rastiya wê dijî zanînê bû ango evîna a ku di hebûnê da heyî. Hatinin nêrînên hêz û tundiyê afrênerî û zanebûn di hundirê mirov da dûrpêç kirin û ew hiştibû bikuje ta ziyanan û qirêjiyê li doxa da bihêle. Li ser vê hebûnê ê dibe mîna cih ji jiyanê û mezinbûnê ji ber vê jî têgehên wêraniyê û seqetbûna ramanê belav bûn û bûn yedekek
ji sextekariya rastiyan û lîstinê bibawariyan. Ji ber partî pergalekî nûbûye ji ûl û ew sêwirandineke rêjiye tê guhirtin û rexnekirin û jinavbirin. Êdî ne ew tenê nimûneyeke dikare hembêz bike hizr û daxwazên mirovê zaniyarê nû. Lê canê wî ji ramana azad û mijûlbûnê û afirandinê dûr dike û dihêle bibe mîna quntaciyekî û tûtiyekî. Tenê gotinên destûrê anayê guhertin dûbere dike û ger hinekî raman bibe bi guhertina wê wateya vê yekê derketina ji rêbaza partî û pir gunehbarî pê werdibe. û navê neyartiyê pey dikeve û dibe ku bê kuştin jî ji ber wê çaxeyê êdî hew dikare bêdeng bimîne û bi wê wendabûnê hest bibe di nav bêrdozîya vê partiyê û êdî ew rêbaz bekêrî dem û siberûjê nayê. Ev yek tenê di reweştên partiyên gelemperatî ê ku mîna reweşta olî girtiye û tenê ji endaman tê xwestin ku bibin xelek li dor rêberê vê partiyê bi awayekî kûr û nezan. Ev kevirbûna hîşt mirov tê keve pergalekî teng û dûrî zanînê hêdî bibe û yek ji erkên mirovê zaniyar ku vê şêwazê qut bike û şerê zordariyê û gendeliyê bike ta ku nekeve xefkên têgehên teng da ê dijatiyê nirxên evîn û zanînê rûniyê dikin. Zanîn tagiriyekî tam e berva evîn û bedewbûnê. Xuretkirineke ji karanîn û dûrketinê. Rizgarkirina mirov e ji her tiştê wê dixendiqîne û dibe kelem pêşiya rêça wî ya pêşveçûyî. Birêya nûnertiya wî ji sincê re û karkirina wî ji mîjiyê re û berhemanîna wî ji xortî re di xizmeta nirxê ê ku ji hebûnê dertêm û nirxê jêdera wî li hevhatina mêjî bi dilûvaniyê re di çarçovê hebûnê. Yek ji armancên zanînê di hebûnê da ew berzkirina hevjiyanê û zîrekbûna astbilind û lêborînê di çarçovê buhêrbarîna adamîzadî û têrkirina wê bi alîkariyê û hezkirinê û lêkulîna jiyanê birêya kar û rêxistinê.